Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro ji bernameya Rojbaş Kurdistan di salvegera xwe ya çaremîn ya şehadeta serwerê şehîdan, bavê şehîdan Yûsifê Gulo, pêre pêre jî di eynî rojê de şehadeta Mezlûmê Gulo û Mihemedê Gulo. Di vê roja hanê de û di salvegera xwe çaremîn de ji bo salvegera şehadeta hersî kesayetên di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de navdar lê taybet ji bona bavê şehîda Yûsif Gulo em bêtir îro xeleka xwe derbarê vê mijara hanê de didin birêvebirin. Di destpêka wê de bêguman balê dikişînin li ser jiyana wî, kesayeta wî, xebatên wî, zarokatî û ciwantiya wî. Pêre pêre jî di nava civakê Rojavayê Kurdistanê de çi qeysî navdar bû, çi qeysî kesayetekî dixwest her tim di alî mijar û pirsgirêkên civakî de bibe xwedî çareserî. Pêre pêre jî bêguman di beşê xwe de yê îro yê bernameya Rojbaş Kurdistan balê dikişînin li ser kesayeta wî û navdarkirina kesayeta wî piştî şehadeta wî di nava civaka Kurdistanê û Kurdistan bi giştî û li asta cîhanê jî de. Em bêtir kesayeta wî wekî destpêk nas dikin ji malbata wî û ji mêvanê xwe îro ku bûne mêvanên bernameya Rojbaş Kurdistan. Em destpêkê we nas dikin bêguman. Li gel me mêvanê me yê yekemîn Îbrahîm Gulo endamê Meclisa Rûspiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo we destpêkê dibêjin Rojbaş ya bo hûn çawa ne? Sax bim spasiya we dikim huzûra we. Gelek spas dikim. Xeseka we li ser bîranîna apê Yusuf Şehîd Yusuf Gulo û her du neviyê wî na. Hinkî ji tarîxa wî qend der got birê min ji min mesir bû. Belê. Me bi hev re baş jiyan kir û di yek rê di bi rastî tarîxa apê Yusuf tarîxekî bi rastî bi êş e. Yanî tiştê destpêka got Ji xwe em û Merînê ji Bakurê Kurdistanê ne û gundê me jî Çalê ye. Gundekî mezin e, gundê axa ye. Melakê mezin in, gund mezin in. Ew jî yek ji malbatê bav û kalê me di wî gundî de bûn. Belê ji Bakurê Kurdistanê ne ji ne li Rojavayê Kurdistanê. Jê dibê gundê Çalê. Jiyanek wek hemî xelkê wek xelkê Kurdistanê jiyan dibûn. Di ew jiyana çêbûna apê we Ûsiv di wê wextê di Kurdistan dagirtî bû ji serhildana, ji isyana, ji berxwedana gelê Kurd dikaribê ji destpêka Tirka welatê xwe dewletê xwe ave dikirin û ê me jî serasasî em jî xwedî pişk û behr bûn lê bextê dinyayê me wek dibêjin behra me em teslîmî zalima kirin. Wek xuya dikir em ne pêkhatî bûn me nikarîbû baş heqê xwe bigirtaya. Fel me dihatin wek ku tarîx didin naskirin me digot bela em û Tirk bi hev re jiyan bikin birê me em misilman in çi pê ve ye lê ber'eks me Her tiştê xwe di wê şaşikê de winda kir. Hevalê me bê wijdan bûn. Tirk, Osmanî navî çi ye, Kemal gelkî bê wijdan bû di heqê Kurda de dest fermana kirin. Ji bo wî heqî winda bike. Ê wexta dest fermana kirin esyanê Kurdî jî dît ji bedêla ku heqê wan heq bike, bide wan, ban wan kir, kêleka hevdûr hûnin pîlan û lîstik û muamere çêkirin ku heq winda bike. Malûm serhildanê Kurda qebûl nedikirin ev tişta ya dawa heq û hiqûqê xwe dikirin. Tiştê ji got dinyayê didim muaheda dijwar heq bûye ew jî wek dinyayê lê ew şaşiya tewî mezin ve tê di winda kir hecir çêbû. Wexta kuştin çêbûn, qetil'am çêbûn, axa, şêxa, bega hevdû dîtin kesê welatparêz em vê nîzamê qebûl nakin. Wexta ew nîzam ji qebelê xelkê Kurdistanê nehat qebûlkirin, hemla îbadê ji Tirka dest pê kir, wek heme eşîra, wek heme gelê Kurd, wek heme xelkê Kurdistanê gundê me jî û eşîra me jî ew êş kişand û fêrî qetil'amê Tirka bû. Ji ber ku înqîlab nebin miletê Kurd ji hecirî mayî ku der. Ev dewê çaxê ez ne şasim 36 bûm. Fransa di vir de bûm. Berê xwe dan digot xeta Fransawî. Her kesî ji hecrê berê xwe da dinya Rojava. Xwe berda vê mentiqa Kurdistan, wek bêje Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê. Apê Tewsîf jî yek ji wan kesa bû li gund li Omeriya çêbûbû. Çûbûna êwî çalê bû, Omeriya bû, ew jî birakî me yê dijî bavê Necah birê me bavê Mehmûd ew jî li wir çêbû. Her du tenê hebûn. Ev ê mafiya ev ê de heme em li bin xetê çêbûn. Em çêbûn. Ew êş emrê wî giha wê êşê di hecrê di feqîrtiyê di hecir bûn ew jî tebayê hecrê bûn zarok bûn ser destê diya xwe bûn qafîlê hecrê derbasî rojava bûn di vê mentiqê di xender me fêm kir yanî kurdê rojava wê çaxê jî kurdinî wek bêjê perwer bûn maqbulê rojava dikare bibêje sênga xwe vekirin ji hecirê re. Her kesî eşîra xwe di miqabilî xwe de xwe li alê xwe, xwediyê xwe, xwe li eşîra girtin. Wê çaxê jî bavê Ûsivê Gulo, Ûsivê Gulo wek malbat û wek hemû xelkê Omberiya derbasî Topuz bûn, Amûdê bûn, Nicim bûn, vê mentiqa di rasa xwe re derbas bûn, hema bêtirê wan mala Xelo Fransî bûn. Karîbûn ew biparastinaya em cîcem xwe bi cî kiribana û merev bûn jî xal û xwarcikî jî orta û meriya û eşîra Mêrsîn ya de hebû keçiyê wan li cem hebûn ê mala Xelo li cemala Sêman bûn ê mala Sêman li cemala Xelo bûn cem Newafê Hesen bûn yanî du eşîrê mezin mila û û Mêrsîn ya himbêz kirin ev ev eşîra Omeriya himbêz kirin û gelek eşîrê dîtirê jî li Topis bi cê bû sibê gulo. Jiyana wî zaroktî li Topis mezin bû. Em bêjin belkî giha çend sala li Topis, şeş heft sala man, deh sala wilo li wir jî man. Pişt re hinkî wilo dinya bêtir hat naskirin bûn wek bêje Fransiya û kirin matin. Cinsiya Sûrî dan wana. Ew jî doriya wan axewata wek bêjim şahidê bûyerê bûn. Kes ev xet tune bû. Ev xet wê çaxê tune bû. Hema xetik hebû zê digot xetik xeta Fransa. Heta ne têl hebûn, kevir hebûn. Min dît wek 5 kîlometre, 10 kîlometre kevir kîlo danî datanîn tune bû. Tê nebû. Xeta hesin hebû. Ew jî wextanê şerê herba alemî derbas bûn, tirên çêkirin bo derbas bûn hundirê mentîqê. Yana tu li hol nîro biçwa dikengî tu biçwa ba tişt tune bû. Ev wek anek awil û qeweta Tirka tune bû tevî hudûdê xwe bigire û karî hîfazê pê bike nikarîbû Kurda. Kurd sibê li vir bûn êvarê vedigiyan dîsa malê xwe û şer bûn nava şer de bûn. û serî jêr netewandin. Hema eskeriya wî nedikirin. Wek dibêje ev ê ku baz dan û bav û kalên me ew sozê wan em ne çivka tirka din serê xwe û em ne bota wa dixin nigê xwe dipişî ku ev fena mezin ev bêbextiya mezin vî gelî hat. Ew isyanê ku çêbûn ev millet qîma xwe bi ubûdetê nanî qîma xwe bi hecrê anî ku em eskeriya we nakin û em qanûna we ser xwe qebûl nakin. Belê. Ev sozê wa bûn, hecîrîn derbasî vê mantîqê bûn. Aha. Em berdewam bikin li cim mêvanê xwe pişt re vedigerin cim te ya bo bêtir ciwantiya ya bo Yûsif jî ji te nas dikin. Ji xwe ji bo mêvana me jî Necah Gulo endama Înîsiyatîfa Rêber Apo ya Sûriyê jî ji bo te jî bêguman dibêjim roj baş tu bi xêr hatiye bernameya me. Belê. Mêvanê me yê sêyemîn jî Rêzan Gulo, Hevserokê Desteya Malbatê Şehîdan û Birîndarên Şer û Birîndar û Girtiyên Şer ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo we jî dibêjin roj baş. Hûn jî bi xêr hatine bernameya me. Roj baş bo bo hemû temaşevanên we. Spasiya we dikim bo beşdariya me bo bernamecê we. Gelekî spas dikin. Yadê em niha werin cim te êdî ya bo geleke em bêjin bi dîrokê paş de vegeriya. Zarokatiya ya bo Yûsif Merda parve kirin. Belkî ne ji wan zarokatiya ku pêre pêre jiyan jî kiriye lê tiştê ku mesela piştî ew bi xwe hatiye dinyê û bîr bûye li dinyê tiştê ku dîtiye bihîstiye ji me re anî ser ziman. Ya bo Yûsif jî dibe apê te. Tu ji me re hinekî behsa kesayeta wî bik û bêguman pêre pêre jî doh bû salvegera şehadeta ya bo Yûsif û Mezlûm û Mihemed jî ji bona wê guman destpêkê şehadeta wan ji tekî bêje kirin bik. Em jî spasiya Qenala Stêrk TV dikin ku em kirin mêvanê xwe. Şexsê Apê Ûsiv û Mazlûm û Hemed de em hemû şehîdê azadiyê bi bîr tînin, bejna xwe li beraberî wan ditewînin. Ev çar sal derbas bû li ser wê komkujiyê. Bûyerek bi êş bû, bazar bû, li ber deriyê xwe di nav malbata xwe de hat şewitandin. Apê Ûsiv yanî hem apê min e, hem xezûrê min e, kalkê zarokê min e. Temenekî biçûk Em zewicîn. Apê Ûsêv di malbatêkê de yanî pênc bira ne ew ê duyemîn bû. Kesekî siyasetmedar bû, kesekî civaknas bû, kesekî welatparêz bû, kurdekî resen bû. Bi gelek hizabê kurdî re jî kar kiriye. Tim lêgerîna wî li azadiyê digeriya. Ji bo wêna Apê Ûsiv hev di nav xebatê siyasî û civakî de rolekî xwe mezin heye. Bi hizabê kurdî re gelek sala kar kiriye bi dil û can kar kiriye. Ema demê ku Ev partiya karker hat, bi navê Talebê hatin, bi navê Apûçî hatin. Derbasî malê me bûn. Carekî cara dua yanî apê min bawerî bi vê fikrê anî. Got heger Kurdistanek çêbibe, welatekî azad çêbibe, got wê Rêber Apo bike. Wilo baweriya xwe pê anî û pê re jî fikir qebûl kir, mala xwe vekir. Bi wê jî hem wî fikir qebûl kir, Bi zarê xwe re, bi birayê xwe re, bi gund û cîranê xwe re û apê min dest bi vê xebatê kir. Berî wê jî ya di meselê civakî de, di meselê di şoreşê kurdî de, diya mala Berzanî de dîse ew hevalê wan hebû. Diçûn civîna, diçûn ema wekî jin tenê tê tune bûn. Tim xebatê siyasî dikir û ji mala xwe re dixebitî yanî kar jî dikir û hem xebatê siyasî dikir, xebatê civakî dikir û apê min dihat hezkirin. Rastî nego yanî meselen apê min e yanî ne ji malbata xwe tenê ji derdora, ji milet wilo sekna wî gelek îsan e wilo hem bawerî pê tanî hem dihat hezkirin. Ji wê û apê min dest bi xebatê kir belkî tiştin wînî mumeyyiz hene tiştî wînî yanî ne wek îsanê adî meselen. Meselen bavê min û apê min her du mezin bûn. Dayikê me ducanî bûn, difiqîn. Keç be kur be ji hev re ne, keç bin û kur bin teban wilo ew bazar ser me kirin. Yanî carê min digot min got ma em çi bikin em di zikê dayika xwe de bûn em dergîstî bûn. Ji wê temenê me zêde mezin nebû. Em em ez xwestim û yanî wek hem wek bavekî wek apekî wek însanekî wilo cihekî xwe dadigire. Belê. Û wilo me jiyan kir di nava xebatê de, di nava tekoşînê de, ciwaniya xwe de wek kadirekî hereketê kar dikir. Motorê wî hebû li hemî gundê dora bajêr hemî gunda kar kiriye. Mala wî tim tijî bû. Ê roja tine ba deh 15 îsan hebûn. Yê ku. Ji çiyê meselen apê min got yanî demê 12 Eylûlê tê ser hukm û qanûna eskerî û milet direvê ya tê bi xwe re cî be ya tê ji wê ji heçê dihatin cem e diçûn kampê. Ji kampê jî vedigeriyan cem me û diçûn çiyê. Yanî mala me wilo. Û hem pê re jî hereket û kar. Çi dihat ser milê wî dikir. Ji bo wê wexta baweriya xwe jî anî yanî kurê xwe yê mezin Şehîd Mistefa bavê çar zarok e, bavê Rêzan kurê wî bi zarokê xwe biçûk, jina xwe yê ciwan hêş û derbasî seha şer bû. Ji bo wê her însanekî bawerî bi apê min tanî. Mesela di nîqaşa de, di vekirina mala de ji ber ku însanekî Qewl û fiil dike. Meselen layê wî bavê çar zaroka bû, derbasî çiyayê Kurdistanê bû. Em ji bo welatê xwe nekin wê kî ji bo welatê me bike. Bi wê jî hem cihê xwe jî dadigirt, hem tesîrekî xwe yî siyasî û îcabî jî hebû. Apê Yûsif wilo bi vê karkirinê min got nava aîla xwe de şêwir Yanî pênc bira bûn te digot qey hezar însan in. Û di a hev de bûn, hezkirin, şîret, ne zarê xwe ne tenê birê xwe lê zarê birê xwe jî hetanî bi cîrana. Apê min tiştekî bigota ew pêk dihat. Ji bo wêna şexsiyakî emrê xwe mezin bû jî lê tem bi zaroka re Bi jina re, bi ew bi civakê re, bi mişkilê civakî mijûl dibûn. Yanî hezkirinekî wî wilo. Hermetik û rêzik wî hebû di derdora de û tesîrkî xwe herî giran dikir. Rola wî ev bû dihat hezkirin. Belê. Hevalê zana marên cimte, tu bi xwe jî neviyê ya bo Yûsif e. Ser kesayeta wî û mesela bandora kesayeta wî li ser te jî em hinekî wê jî nas bikin û pê re pê re jî ji bona salvegerê tiştekî bêje kerem bik. Em jî spasiya we dikin ku îro we wextê xwe veqetand ji bo vê bîranînê. Di serî de ji bo şehîdê şoreşê Bejna xwe ditewînin. Ji bo hemî malbatê me, temaşevanê we, hemî gelê me yê Kurdistanê silav û rêzê xwe pêşkêş dikin û bi hêviya serkeftinê bi bîranîna şehîda em dikevin deriyê azadiyê, em bi wê hêviyê ne. Wan şehîdan me bi ro bi ro nêzî azadiyê dike. Ji ber wê jî bîranîna wana jî li ser me wek erk ê tevayî şehîd e. Wek erk ku em doz û hêviyê wan bişopînin, xewn û xeyalê wan bi cî bînin. Em wilo bawerîkê mezin bi salê dirêj me ev şoş dewam kiriye. Ji bo gelê Kurdistanê, ji bo Rêber Apo di serî de, ji bo projeyê Aştî û Civaka Demokratîk jî em him Kar û barê ku Rêber Apo dest pê kiriye ji bo aştiya û bo aştiya civakê, demokrasiya civakê û ji bo giştî Rojhilata Navîn em wek Çirûska Ronayê ji Îmraliyê em lê dinerin û em silav û rêz û hezkirinê xwe ji bo Rêber Apo diyar dikin. Him wek malbat him wek gelê Rojavayê Kurdistan û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji bo vê bîranînê bi rastî dewleta Tirk em gerek ji bo bidin naskirin çawa bûyer pêk hat. Kinayî jî dibe dewleta Tirk ji bo serweriya xwe li ser Sûriyê çê bike û di bazarê duwelî de karibe rol bilîze Tirkiye tiştê ji destê hat bi destdayîna hemî çeteyên ku derbasî Sûriyê bûn rola xwe sereke bû. Lê piştî keç û xortê Kurd raştin çekê û yê ji wa jî Kalkêm Ûsiv di avakirina. Yekemîn grûba ku rahijin çek keç û xortên bi navê YXK, Yekîneyên Şehîd Xebat, Kakem axivî û got ku ev îro dilê min şad bûye ku ev çavê xwe dibîn keç û xortên me radişin çekê ne ji bo hişkirina çekê lê ji ber ku em xwe biparêzin ji bo ku em mafê xwe bi dest bixînin. Ew dina di bîranîna grûba yekê digot. Dema keç û xortên Rojavayê Kurdistanê radişin çekê ji bo parastina gelê xwe ji bo ev komên çete Xwestin ku xaka me dakir bikin. Ji xwe di destpêkê de sînorê Tirkiyeyê ji aliyê Serêkaniyê derbas bûn û derbasî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bûn. Dema derbas bûn ez bo di şoreşê de rola Husê Gulû çawa bû? Di destpêka ku çete derbas bûn bi rastî jî him di avakirina sîstema civakî, him di avakirina PYD, him di avakirina TEV-DEM'ê, him di yani di hemî mijarên avaker ê rêveberiya xweser û vê dawa vê dawiyê besma wî hebû. Yanî him bi şêwrê xwe, him bi nîqaşê xwe, him bi tevlîbûna xwe lê taybet di milê eskerî de ji ber ku bi rastî jî Daliyê hêzên dalî tevgerê de û dalî civakê de hêzê xwe yî mezin hebû. Yanî dema bû gota ji destpêkê ji mala xwe keç û xortê xwe tevlî şorişê bikiran, tevlî bi dahor bi dîlan tevlî dikirin. Dema serdema tevlîbûna Çiyayê Kurdistanê û dema tevlî hêzên YXK ya jî piştî wê YPG, YPJ yanî kesayetek wilo bû tiştê ku digo bi rastî jî pê bawer bû digo pêk tanî ser xwe pêk tanî ser malbata xwe pêk tanî yanî neviyê xwe xortê xwe ciwanê xwe Dema digot ez dawa Kurdistanê dikim, dema digot ez dawa azadiyê dikim, dema digot ez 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 dixwazim ji vî gelî re welatekî pêk bînim. Ev pê bawer bû û ji xwe dest pê dikir. Bi xwe bû milîtan, zarokê xwe bûn şehîd, neviyê xwe tevlî şoreşê bûn li ba yanî 40 çiyayê Kurdistanê dibe, 40 li Rojavayê Kurdistanê dibe. Eger em tabloya wê bixwînin yanî bi rastî jî meselen Keçik me Rîhan li Efrîn şehîd ket. Nûrdîn neviyê wî ne ew neviya wî bû. Nûrdîn neviyê li Helebê şehîd ket. Mesela neviyê wî ne hene yê ku li herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî şehîd ketine. Zarokê wî li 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 di Rojava de di bajarê me de şehîd ket û ew xwe jî bû şehîd di vê rêkê de. Kesayetek wilo bû yanî ji bo wîna bi rastî çi bêje kesayetekî ku dixwest ku welatekî çê bike ji bo wî ji hemî bedelê ku tê xwestin dan. Ez ê serpêhatîk wî bêjim. Dema bavê min şehîd ket 91 me merasîmî na li Qamişlo çêbû. Di merasîmî dibêje pêşa gel, pêşa xwe milet û ji xwe dîmenê wî hene. Dibêje her lawikê min şehîd bikeve, ez soz didim, her lawikê min şehîd bikeve, ez ê deh ciwanê xwe têxim dewsa wî, bişîm çiyayê Kurdistanê û ez ê wan bi çek û rext jî bikim. Yanî vêna sozê didî civakê û bi wê soza xwe jî çû şehadetê. Yanî rojekê ji bo şoreşê ne bi mal, ne bi kedê, bi xwêdanê, ne bi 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 xorta bexîltî nekir û belkî an hinek bêjin te dît bi şekil am Beşdariya şoreşê xwebexşbûn e. Na li cem me beşdarbûna şoreşê bi telîmatê wî bû. Yanî wî bi telîmatê xwe di destpêka di destpêka ku ku me bîr bir em dizanin ku ew rêvebirtiya malbatê dike. Malbat wîn hemî ciwanên malbatê hemî zewicandin di nava hev de ewilî malbat ave kir, dû di malbat Malbata xwe bi bîr dema bîr bir bi partiyê siyasî re bi şoreşê Bakurê Kurdistanê re Başûrê Kurdistanê re dema nirxê welatparêzî ya bi rastî jî baweriyê xwe pê anî malbata xwe hemî bi giştî xist xizmeta şoreşê de. Çi li Bakurê Kurdistanê dema şoreşa Başûrê Kurdistanê Yani heta wê çaxê ji bo beşdarbûna şoreşa Başûr jî bi rastî jî hezê xwe kiribûn. Û ji bo Bakurê Kurdistanê û taybet ji bo Rojava jî yani tişta ku dixwest ku bike. Yani di serî ji malbata xwe dest pê dikir. Dû de êdî di nava civakê de û di nava gelê me de xebatê siyasî û civakî dimeşandin. Belê. Em diçin li dosya xwe temaşe dikin, vedigerî nîqaşa xwe û bernameya xwe bi hev re berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zarok amade ye ka em lê temaşe bikin û li we vegerin. Temaşevanê me yê bi rûmet, roja we bi xêr, dema we xweş be, hûn tev di baş in, hûn di xweşiyê de bin. Em ê demek xweş bi hevdu re bibûrînin. Dosya çîrok, çîrokeke nûh em hêvîdar in ku bala we bikişînê, hûn fêdê jê bikin. De ka em bibêjin çîroka me îro çi ye? Çîroka me ew zilamê dolemendî halxweş belê timî dilî bi kul bû, birîndar bû, aciz bû, xweşî û rehetî tev wî malî, tev wan qesra, tev wî cahî nedît. Roke ji roja yekî ban dikir li dervayê qesrê digot werin dermanê rehetiyê, werin dermanê nexweşiyê, werin ser êşê, werin dermanê pişta, werin giya dermanê filan tiştiyê, filan tiştî, werinê, werinê, werin filan tiştî. Rabû çû cem got ka ez ê herim cem wî ez ê dermanekî ji bo vê nexweşiya xwe ez ê bibînim ez pir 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 aciz im. Çû cem wî camêrî silav lê kir merheba serçava çawa yî got xalo ka dermanekî bid min got wilo moralê min bilind bike dilê min xweş bike ez pir xemgîn im ez pir wilo bêhêvî im ka ez çi bikim got gurê min got ev tiştaya got nayê kirîn û firotin got ma çiwa Çilo yê? Got divê tu here lê bigere çend roja ji qesra xwe derkev, ji mala xwe derkev her çola, her derekê, çendrokî, nav xelkê, nav kesê belengaz, nav alemê lê biger, lê biger. Ev xweşî tê lê biger tê bibîne. Çilo got wek ez te dibêjim dev ji warê xwe berd û her bera kes te nas neke nav gunda, nav bajara xwe ji vî sûretê xwe derxe. Bi ayî kir. Çû çendrokî nav alemê nerî, gund min da, nav hejara, nav feqîra. Ge alem min hene pariya nanê xwe li hevdu bi nêvî dikin, şixulê hev dimeşînin. Alem karê hev dimeşînin, alem perîşan in, belengaz in. Ê dilxweş in, ê alî hevdu avê didin hevdu, ê xwarinê didin hevdu, ê didin ber pezê hevdu, ê li îxtiyarê hev miqate ne. Wilo Jiyana jar û perîşana jiyanek wilo besît, wilo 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 ne gelkî wilo wilo girêdayî, ne gelkî wilo problem û xel bi kêfên, wilo dilxweşên, bê malê zêde û bê qonaxê zêde û bê qesra zêde û bê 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 artêşa zêde û bê her tiştî wilo Yanî çû ser tenûrê, yek nanê tenûrê lê dixe, dide xelkê bi xêra xwe, ê di malkek heyî, şîr bela dike, keyî dew bela dike, hinek kes bê evê han rûnê xwe bi xêra xwe dide. Ku wilo ev jiyana wilo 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 aram û besît wilo alim tê di mebsûtên. Ku nah min nas kir ku ew kesê hekîmê ku derman difirotin ku ji mir got li xweşiyê biger ne bikir. Bêguman Bêguman ev jiyan jiyana ku xweşiyê dide me ro, ev jiyana min yî wilo min xwe gelekî wilo giranbiha me xwe paye kiriye ez ê xwe jê bidim alîkî û ez ê têkevim qata jiyana jar û perîşana û belengaza ji bo ez xweşiya nava xwe û dilê xwe bibînim û bi rastî jî wilo yê gelek ji mirovên ku wilo gelekî di wan qat û tebeqê bilind de ne ti rehetiya dilê wan tune û kesên wilo besît û hejar û belengaz wilo jiyana xwe xweş derbas dikin û bi dilkî geş derbas dikin û xel li jiyana wan poşman dibin. Em hêvîdar in ku em sûd me jê girt û em ji vê jiyanê bijîn û em ji zarokê xwe re bibêjin û em bikin wek zagona, wek qanûna û em pê jiyana xwe derbas kin. Heta carek din em hevdu bibînin. Gelkî gelkî bi xatirê we. Bînerê me em ji destê xwe vegeriyan em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Ya bo dubare em vegerin cim we. Ez niha hinekî xebatên ya bo Yusuf taybet li Rojavayê Kurdistanê û Bi temenê xwe heger ciwantî ji ciwantî mestir jî û pê re jî mesela di wê çaxê de li Bakur ji alî rejîma Bakurê Kurdistanê ya Tirkiyê pir zor û zehmetî dît, li vê dera ji alî rejîma Sûriyê jî zehmetî dît gelo ew û malbata xwe? Jixwe jiyana apê we Yusuf ew merhela hecir û filan û bêvan derbas bû însan dest bi jiyanek neh kir ew kesê ku ji bakurê Kurdistanê daketibûn hemû li vir bûn welatê wan bûn cihê wan bûn hemû bûn karker bûn felah. Apê Yusuf jî bavî wî Dest filahtiyê li bidêrê kirin yanî ber xwe dan divê xwe jiyankê bikin hema dûrî xetê neketin. Her her nêta wa asasî vegerin dîsa welatê xwe. Gundekî piştî topis li gundekî gund zêdê sada binya xetê dikevin binya dodayê nêzîkî yanî orta xetê û sada yanî 250 kîlometre ince xeyê. Li wir em bi cî bûn, îca wê çaxê ez jî hinkî bi dû hatina wa ez jî çêbûm. Emrê min jî wê çaxê dikar bi hat tê bîra min. Yanî ez bûm heft salî wê çaxê jiyana gundê Talî sada. Jiyanek nê apê we Ûsê dîsa ket yanî çi bin karekî tesîrkî gelkî mezin ew û birakî me Bavê Mehmûd, bavê Necah ew ji jê meztir bû, îca bar ket ser piyê wan. Bavê me kesekî dikaribe wek eşqiya bû. Yanî serî netewandin her girêdanê wa bakur hebûn li mexfera dixistin ta himberiya Tirka dikirin. Nedişin ku Tirk derbasî gunda bibin. Bi roj eger ji Tirka re bû, bi şev ji wan re bû. Ew îsyan bû wan karê wan jî ew bû. Bar ket ser çi ev jî cahil bûn xort bûn yanî qend der tê bîra min emrî wî 15 sal bû cot dest bi cot kir. Cotê qantira, cotê dewara êga wî û bavê Mehmûd navê wî jî Mihemed Salih bû ya got Mihemed. Navê bavê wan jî Mihemed bû. Wî Mihemed Salih bû îca digot Mihemed. Wî jî digot Mihemed. Her du dest bi karê xwe kirin, cotê xwe kirin wek hemû felaha wilo heq ji xwe derdiketin. Di wê fitrê de teqrîben dor 12 sala jiyanek wilo jiyanekî tam wilo xweş hat derbaskirin bûn felah û bênder û kar û genim û nîsk û nog û dişandin heywan yanî jiyanek bû normal baş dikarî bêjî wextekî xweş gihan merhelakê. Ew merhela han gihan wê merhelê hecmik di carek dî hat ser Kurda. Ew hecm çi bû? Tikarî bibêje di 58 de Abdinasir hat Qamşilê. Wexta Abdinasir hat Qamşilê qerar derkexistin nizanim ê çi lîstik bû divî bû kesê ku heywanê wa hebin li vê vê jorê nemînin. û erd nizan çawa çê bibin û sîlah rot qerar merar wilo û xwestin ku ereba muxetet tî ve ereba derbasî mantîqê bike xweş tê bîra min ji ber du gund sê gund ehlê Selûmiyê di wexta Abdinasir hat derbasî dora Til Edes kirin. Ana gundê wan li wir in, tê bîra muxta hatin ave gund ave kirin. Yek ji wan hat terh bû kesê dikare bivê wa gunda ave bike. Yek ji ji siyaseta Ûsivê Gulo himberî avekirina wa gunda derket. Qebûl nekirin li hev geriyan ku çê nabe ti kes Kurd her xaniya ji war ave bikir wê derê. Yani kesî xwe ne dixmê ku karker pir bûn. Milet feqîr bû xwe diçû hema qirarê kûlo derket. Wê çaxê derbasî şêstî bû qirarana. Di ji xwe di şêstî jî di ew ketin ber wê hecmê xîlaf çêbûn neqeba felaha û neqeba axa mixtara tişt miş ro çêbûn. Mixtarê me jî maqûlê me jî xwe li ber vê siyasetê nedigirtin, ketin lîstika de, hemû ketin lîstika de, bê istisna gelek ketin lîstika de, orta wan û felaha nexweş dibûn. Carekê wek dibêje hecir çêbûbû ji ber qetilamê dewleta Tirka em derbasî vê mantîqê bûn. Carek din jî me dî em ê tê bîra me, ca em ê xwe bi xwe jî em ê hevdu bikujin. A baş e em Em ê xwe biparêzin û ne wexta ku em ya miletê xwe bikujin. Ew apê we Ûsiv û û Mihemed û bavê me jî Mihemedê Gulo ew jî ew dîsa ew siyaseta ku kare bixwazin himveriya maqûlê gund bikin, axê gund bikin yan serê xwe bitewînin bin miletê wan ne serê xwe tewandin ji miletê wan re wek felahkî ku wela bibe kole û ne şa jî nebûn. Îsyan nekirin, hev nexistin û wilo bi rehetî ji gund re bû bê qerebalix hat sala şêstiyem derbasî Qamişliyê bûn. Sala şêstiyem derbasî Qamişliyê bûn, îhtîbar bajar dibe asîma gunda. Ê koçberî çêbû bêtirê felahê gunda derbasî ji ber zulmê derbasî mantî hundirê bajarê Qamişê bûn. Bajar dikaribe ji wa gunda hatin avakirin. Ew siyasetmedarê me, ew zanê me ne ji maqûlê me, belkî li bin karker felah ew zanîbûn cem wa hebû jî hema maqûlê me ketin şebeka lîstikê muxetetê ereba di wek mesela dibêje belkî deng diroba jî aneka sibe jî Ev qas erdê wan çû, ev qas wek bêje malê wan çû, xirab derket wek bêje sîla tev hatin çêbûn ji ji bo erebkî dey nekirin. Yani ji bo erebkî negotin çima ev sîla hemî çêbû lê hema wê çaxê ji bona Kurda digotin erdê xwe min nema didin, dirasa û telektor çêbûne çêbûne çar roja demê biçînin, çar roja demê rakin felah ji bo me nema Nema gelek lazim in. Em nabêjin tevê maqûl a lê hema bêtirê wan. Qen jî camêra di nava de hebûn lê hema bêtirê wan xîlafê pir nexweşiyê bûn. Ew jî siyasetek bû, milet hevdû girtî bû, hemû di gundkî de wek bira bûn. Yanî di usûlê dinyayê de wextanê ku wek bêjê karker û cotkar û maqûl û axe mesalihê wan dibin yek, çavê xwe digerînin tiştên mesil li dora xwe dirin, hova xelk dewletin jî. Yanî xelkê ew tifaqê xwe û ew hejêkirinê xwe, ew hevgirtinê xwe hewilandin dest bi isyana kirin ku dewleta ave bikin, partî çêkirin. Ê me newro derket dest bi avekirina partiya kirin, çêkirin lê xîlafê pir çêbûn neqeba kar felaha dû, karkera dû û maqûl û axa dû, pevçûn û qerebalix hema elhemd ji Xwedê re em neketin wê lîskê lîska ku ji bo Tiştekî em xwe xwe hevdu bikujin ew em jê hatin parastin belkî ew jî siyasetekî tesîra dijminaya Tirka û Kurda ku em cargî dijminaya birê xwe nekin kesî dir nekin em derbasî bajara bûn. Di hindirê bajara de apê we Ûsê wê çaxê şoreşa rehmetiyê Berzanî ji xwe di ew jî di 58 de dest pê kiribû. Tesîra wê di şêstî de baş hat xuyakirin, tesîra wê çêbû. Wek apê we Ûsiv û dikarî bibêjî tevî êm hundirê malbatê ew siyaseta wek dibêje ku hat xuyakirin di nava dinyayê tevî de her kesî dixwest ku welatkî ya vebikin. Madam Berzanî jî rehma Xwedê lê be dest bi şerê xwe kir, dest bi karê xwe kir. Apê we Ûsiv dem jî siyaseta Tehrîrê bû. Dem jî siyaseta ku alîkar bi bi şoreşa Berzanî re û tu karê bibêjê belkî ku wek ana karo tam û tenzîm tune bû lê tu karê bêjê tevê malbatê jî tu karê bibêjê wek bibêjê wek odûkî ji şoreşa Berzanî. Tê wilo kar hat kirin yanî belkî bêjin kêm û ne kêmayî çi kêmayî nayê xuyakirin di şoreşa de tu bû ku nekî kêmayî derbas bibe. Lê hema Şoreş desthilanîn û berxwedankê di we jî dijminê xwe bike tiştekî gelkî bi rûmet e. Yanî desthilanîneke wê çaxê Kurd çûbû înqîradî. Neqeba yanî Bakurê Kurdistanê qetil'amê mezin tê çêdibûn û şikerandina wan şoreşê hundirê Kurdistanê dikare bêje ew îsyanê ku çêdibûn di hundirê Kurdistanê de hemî têk çûn û qetil'amê mezin çêbûn Kurd dihejiya. Û xîlafê mezin jî di hundirê Rojava de çêdibûn ser mesela em ketin şebeka lîstikê Be'siya û dewleta wek bêje 62 dua 63 xwe Be'sî jî hatin çêbûn. Pir îca him ji alîkî de tesîra Abdulnasir û zilma wî jî di mantîqê de pir hat çêkirin. Yanî Kurd dihejiya dikir nedikir nigî nema erd digirt. Nema dike çilo xwe bieyşînî li ku bi cî bibe, î çawa bibe. Ji xwe re di qediman şade tarîf kir, diçû cem mekteba siyasî çi digotin. Digotin divê hûn bibin zilamê me heya em em bihêrin ku hûn. Avkê bibin hewşa xwe, hûn bêrin ku zarokê xwe ser avê xwe bisicilînin, hûn bibêrin şalit tarî bikê, hûn bêrin ku em karin herin cîkî razin bêtir bû ecnebî, qerarê ecnebîbûnê derket sedî dikare bi 50 60 Kurd ewil bûn ecnebî, nema karî em derbas bibana Şamê Helebê li vî bû em biçana Şab el Fenadiq hetanî ku ku rojik didan me em razana. Dîsa yanî ê wek apê we Ûsif ewil de dîsa ketin wê tengayê de ketin silka siyasetê bê çilo siyaseta Tirka nehat qebûlkirin li ser bav û kalê me li vir jî miletê Kurd am teqrîben dikar bêje heçê welatparêz xas ê wek apê we Ûsif ketin siyasetê de vê siyaseta şîfonî wek behs em ser xwe qebûl nakin û dîsa dest bi siyasetê kir û himberî rejîma Hafiz Esed derket. Û ev merhela kî ca malûm ca girtin çêbûn û wek bêje zulm çêbûn û îhane çêbûn. Bi vî havî apê we Wusê û tevê malbata û tevê kesê welatparêz hundirê Rojavadê wê çavê ca tesîra welatparêziyê hat ekisandin giha teqrîben nêzîkî heştê di nava Hemû malbata di nava ew kesê ku maqûlik bû, axak bû, şêxek bû, dûrî qediyê bû, berjewendiyê xwe yê malbatî, şexsî didîtin, dît ku şaş çû. Ew merhela ku derbas bû gerek wan jî wek xelkê kiriba, ew jî ketin siyasetê de. Carek dît hundirê bajara di 65 ew bijor de dikarî bibe ji siyaseta kurdî tam nêzîkî hevdû bû, bû çi bû du tebeqe ten, tebeqak jor wek bêje zengîn, tebeqak feqîr. Apê we Ûsif îhtîbar dibû tebeqa karker bû. Ji bajarê xwe, ji welatê xwe yê asasî, ji cêg û xwedî erd û xwedî gund û xwedî mal û xwedî her tişt ji wir bavê wî hecirî bû. Carek din jî ji cêg û erd lê ajot bû felahekî xweşik û munasib û mal û filan û bêvan hecirikî Unsurî, şîfonî ji qiberê siyaseta Abdulnasir û ji qiberê siyaseta Abdulnasir û ji kesî şîfonî ê Ereb û ew nehevgirtina Kurda carek dî em ketin ber pêlê wek dibêjî ê nexweşiyê di û birçîbûnê di û feqîrtiyê di û her tişt qewanînê îstisnayî hemû çik li ser Kurda hatin tebiqandin di wê merhela Ku şoreşa Berzanî dest pê kir, ya divîbû em bibana behsî, ya divîbû me bigota em Berzanî ne. Me qîma xwe nanî em nebûn behsî, ji ber me zanîbû ne behs û ne êgo behs jî çêkî rojî kêyî mirina wa hebî têk herin. Lê hema qediya Kurdî têk narin. Qediya Kurdî ro bi ro pêş de here, çima em ê ne li kêleka miletê xwe bin? Çima ne em ê li cem şoreşa xwe bin, çima em ê bibin behsî? Apê we Ûsif yek ji wî siyasetmedarê Kurd tevî hevalê xwe dibû, tevî rêxistinê dibû, siyaseta Basya qebûl nekir. Wek û bav û kalî wî siyaseta Tirka serxwe qebûl nekir, awazî siyaseta Bas qebûl nekir, ket siyasetê de. Siyaseta xwe berdewam kir, vê talbê parçebûn hundirê Hizabê Kurdî di Rojava çêbû. Apê Ûsif mu'temirê ê Rojava di mala xwe çêkir. Û di mala xwe jî îltîzam bêtir wek mesela hat kirin xeta a ku xizmetê ji bona gelê xwe bike. Xetik çi xet da pêşa xwe? Xeta wek bêje karkera. Osman Sebrî îhtîbar dibû. Partiya wî çep bû, partiya karkera bû, yesarî bû, partiya karkera bû. Apê we Ûsif îltîzam bi partiya karkera kir. A Osman Sebrî wî çavê. Belê. Eywa, partiya çep îhtîbar dibû. Ji xwe re ew partî wek malbat tevî jî hat qebûlkirin û wek dibêje bû waqiek di mindirê mantîqê de yemîntî û yesartî çêbû, hewlo çêbû. Û apê Ûsiv ev nego ew wexta çêbû jî dijmineya hinka kir. Naa, belekis di neqeba her du partiya de û di neqeba Hizba Şuî jî de hebû di hundirê mantîqê de apê Ûsiv yek adûkî wek dikare bêje Ensar Selam teqrîben dikare vî navî lê bike di navbêna her sî partiya de hîwar vedikir ku her sî partî şerê hevdu nekin û nêzîkî hev bin. Belê. Ji ber tê bîra min wextanî kesê pêşmergê Berzanî jî dihatin li cem me bûn, nan dixwarin. Û û ji xwe ê û ji xwe em Abûçî bû efen em hevalê Osman Sebî bûn Yesarî bûn û ji xwe em em jî em bûn em me qîma xwe bi hev danî ew şîfoniyet û ev wilo wilo li cem e tune bû. Xaseten ev jî bêtir kar û xizmeta apê we Ûsû bû mextarî bû wek dibêje xortekî wek dibêje ket siyasetê hema birê me ê me mezin Bêtir difikirî wek dikare bibêje piştî bavê me bûbû wek maqûlkî me wek birakî me mezin bavê Mehmûd û bavê Necah yanî me didît wek bavê xwe yî diduwa. Barî wî jî giran bû bi rastî barkî gelkî giran yanî barê malbatê pir giran e wek mesela dibêje apê Ûsif siyasetê de ez lê giham siyasetê de zarok mezin bûn ketin siyasetê de kesî got karim me xwedî jî bikin nedima hema emrî wî Hewlo me meşand heta giha 80. 80 û 81, 82 carek dîtirê em ketin me wek rûniştin ke wê çaxê ke wek malbat em tev li hev rûniştin. Tev wê çaxê. Wê çaxê ji xwe mezinê me jî Xwedê mezin bû bavê Necah bavê Mehmûd bû û apê we Yusuf bû. Em me rûniştin çêkir piştî hecra Bakurê Kurdistanê. Piştî PKK. Wextanê ku hecîrî ji xwe di 78 de baqên dest karê xwe kirin, di heştêyî de wek bêje ew jî koçber bûn. Belê. Ew jî koçber bûn vê mintîqa me rast hatin. Ana ji xwe carê jî got wextanê ku hecîrîn ke wek malbat Tevî jî sênga xwe vekir, me got va hecîrînî bên, ma wê çaxê wext ê rehmetiyê Berzanî hindik bûn, dikaribê bi deha bûn, dikaribê bi seda bûn, evana îca bûn bi hezara. Ev ev hezarî herin li ku herin, deriyê kê xin, î bi ku diherin. Me karek wek kesê wek apê we Ûsiv û bêtir ew hereka çep zêr dihat gotin, kar jêr kirin dikaribin xwe hejm vê hejmê bi xwe bigirin, vî miletî bi jî bikin, û rêkê jêr bibînin hetanê got karibe ber xwe bibîne karibe vegere. Apê we Ûsêv yek ji wan kesa bû ket bêtir zend û bendê xwe hildan û dikaribe ji dev ji hemî karê xwe berda. Ew dikanî dikanî wî hebûn, memela wî biloka hebû, pezî wî kerîk pezî wî hebû yanî şixulê wî ji mala wî rast bû. Ê tahalî hingî tirka hingî efwen hingî behsiya gelkî îtaat dikir ê tahalî bi aqilê min rêber bû kîjan bû? Berpaz bû Kamîran. Ê talî Kamîran ji bersilma behsiya re bûya. Ji ber dîtin wî bê kuştin wek mesela hat bêje ew jî ew jî ê teqrîben ew ê talî bû ew jî derbasî Kurdistanê bû derbasî çiyê bû û ev ê ma siyasetmedar aîlê û ê ku di nehiyê eşîrtî de û di nehiyê malbatî de û di nehiyê ku karibin xizmetê bikin ji vî miletî re tu karî bibêjî xortê aîlê nema. Dîsa kar vegeriya hemû kar ew tiştê çend sala me komî ser hevdû kiribû. Belê. Îca me jê dixwar. Me wî me ew ew me ew kar me wextê karê xwe kiribû yanî qisim kiribû. Wextê me filan karî bikin, wextê filan karî bikin, wextê me filan karî bikin, heta em dikarin xwe ser niga bigirin, heta em ji vê merhela teng em jê re teslîm nebin, em înxîrat nebin, em nekevin nav re pê behsê hatê ber heps û ser cayê heps. Apê Yûsif yek cewab bû qîma xwe bi hepsê jî anî û malbatê tevî jî qîma xwe bi hepsê anî. Em ê karê xwe berdewam bikin, em ê mala xwe û jê re kar bikin ku em alîkar bin bi PKK'ê re. Belê. Em ê biçekî Usul teqrîben bû edûkî asasî di hundirê me mantîqê de heta xwe da naskirin ez Apoçî bûm. Belê. Em ê herin cim te ya dêne ceh em hinekî girêdana ya bo Yûsif bi jinê re bikin. Meselen ew bi xwe xebatekî çawa derbarê van mijarê ku civaka me jî rast wê dihatin û pir pirsgirêk in civaka me yê civaka Rojavayê Kurdistanê pirsgirêkê wê yê girêdayî jinê jî pir in pir bûn. Tu wek jinekê di navê malbata hanê de te ya bo Yûsif çawa didît, pirsgirêkên taybetî yê jinê çawa çareser dikirin, nêzîkatî wî ji bona her jinekê jî heger ji zarokî wî û her jinekî ku di nava civakê de û taybet jî meselen ya bo Yûsif. Derbasî wê serdema Rojavayê Kurdistanê û şoreşa wê bû û dît û YPJ jî avakirina yê bi çavê xwe dît. Keçê xwe jî bêguman şand. Neviyê wî jî yê jin şehîd ketin. Ez hinekî vê girêdanê ji te nas bikim. Dîroka Apê Mûsa me got bi wetaniyetê, bi tekoşînê, bi berxwedanê hat naskirin û Dema ku berî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê bike, heval Mistefa ez tevlî kar kirim. Jina yekê ku ji Qamişlo û taybet Hilêliyê û ji malbatê derket ez derketim. Teb'an bi alîkariya heval Mistefa bi bavê xwe û dayika xwe re nîqaş kirin. Heval min dielimandin got wê derxin. Got êdî bes e. Yanî ev ma ev qa salê wê neqeba çar dîwara de û anîna zaroka yanî wekî çawa bêjin yanî me jin fetisandiye. Bi alîkariya wî na ez vê tim dibêjim û ez ê bêjim bi alîkariya heval Mistefa tevlîkar bûm. Heval hevala jin jî a yekê hat mala me di 84 a de bû. Heval Leyla jê gotin. Heval Leyla derbasî mala me bû. Wê demê jî te dîm got tiştê apê min balkêş in. Sê sê bûk xwestina wan û xelatê wan û anînê wan. Yek jê xwişka min bû û yek qîza apê min bû, apê Wusif bû, yek jî qîza apê min, apê Brihîm bû. Herkê lawk û qîzkî wiha bû. Wilo dikirin çê nedibû, wilo te dî berdêlî berê heye. Ava neyca vî kirsê kûçik. Ev wilo di hilêliyê de deng veda. Got hela me berdêlî dîtiye dido dido bes me sisê nedîtine. Tiştê apê min wilo got bera qîzê me ji me re bin û xortê me qencê me bin bera ji me re bin xerabê me jî bera ji me re bin. Wê demê Xwedê zarokek da min rehmetiyê Şehîd Mazlûm çêbû. Ev hevala qîz hat. Demê derbasî malê bû. Min dî hat ber serê min rûnişt. Ev cara yek min hevalek jin dibînin. Cara yek hevalek jin dibînin. Got jina Esmetê Seyda jî kirîvê me bûn. Û bavê Rêzan jî endamê wî bû. Xebat dikirin, kesî xebatê wan jî nizanîbû. Were heval axivî got Xwedê zarok dayî we ser xêrê be. Got nav çi ye? Me got Mazlûm e. Got çima kiriye Mazlûm? Me got li ser navê Mazlûm Dogan. Me li ser navê wî kiriye Mazlûm. Û wilo nîqaş kir kam çi difikir hûn ê çi bikin û xebatê we çawa meselen. We got ji min qala dinyak du dike. Me jî bi çavê xwe bera jinikê da. Mêvana me bû û jina siyasetmedarkî bû. Min dî got ê min got çikî nizanim. Wilo hemen. Xweda alî. Wê demê wê hevalê qala şoreşê dikir. Qala şoreşê dikir şoreşa Partiya Karkerê Kurdistanê jin in, gênc in, welatê me bindest e. Welatê wê demê me nizanî Kurdistan çi ye û li ku ye. Ji ber hengî mielimî bûn hikmê zatî me digot ka hikmê zatî çi ye, li ku ye û çi ye. Ema vê tefasîlê rastiya her çar perçeyê Kurdistanê nîqaş kir. Berî wê jî me got hevalê xortban me kirin. Got yanî werin hûn jî rûnên civatê apên ban me kir. Got werin wê demê jî wî hevalî jî me nêzîkbûnê wî ez fikirî min got wele partiya ew sivê gulo ew tenê dirê î me çima yanî kes ban me nake. Civîn mala me çêdibûn. Ema min got rojê kê kesî ban me nekir wir. Civakekî çawa bêjim fewdal e civakê tê li derî xwe çayê bibe, tê li derî xwe xwarinê bibe. Ema demê wa hevala ban kir em tenişa xwe danîn. Wilo em hisiyan em hin em jî em jî weke îsan lê dinarin. Piştre hevala Leyla hat. Piştre hevala Bavê Reza çû Bîqa Libnanê perwerdak di do seha serokatî dîtin. Grûba yekê ku ji Cezîrê û Qamişlo derket yek jê heval Mistefa bû. Çûn perwerdeyê xwe dîtin hatin çar salan jî xebatê siyasî kirin yanî. Ew heval Salih wilo wek cêwiya bûn her du heval. Cîranê me bûn û heval Salih jî ew jî mizewec bûn sê zarokî hebûn. Tevlîbûn wilo em jî tevlî kar kirin. Ji bo wêna yanî apê Mûsiv wexta ku wî û jinapa min zarokê me negirtana ber xwe zarokê min biçûk bûn çar lawik bûn wan qewet wan destek da me heta ez tevlî kar bûm. Xwendina me jî tune bû em neçûn mekteba û dibistana. Heval şehîda edalet hebû, rehma Xwedê li hemû şehîda be û şehîd namirin lê be. Qursê zimanê kurdî vekirin. Me bi dizî di malê de em fêrî zimanê kurdî bûn. Min got heta ez neelim kurdî nivîsandinê dê ez demê alîkariyê rakim ez ê li nav hev xim. Yanî heta em neelim zimanê kurdî em pê re jî wê demê Heval Saleh, Heval Mistefa ji kampê vegeriyan. Kîtab xwe ranîbû. Kîtaba şexsiyê bû. Kîtaba Berxwedan Jiyan a Heval Mazlûm Dogan bû. Di sê cildê kîtaba tanî dervî zimanê kurdî grûbik dime çêkir. Tax bi tax ew kitêb me dixwend û ca bi hemû taxa re em me îca nîqaş dikir. Em wilo tevlî bûn. Tişta ku bû qewet ji min re ma xwe dan ber zarokê min û alîkariya min kirin. Tevlîkar bûm. Û hûn dizanin yanî civaka Kurda û me wek jinê Mala Gulo em nedigeriyan, gera me tune bû. Îca axaftin derketin. Wela îca ev jina şar'a digerin û ev jina heval jî hatin. Me bi war hereket kir ew wilo zêde dostê me tune bûn. Va hizabê kurdî meselen cîranê me me got apê min ji malê û ji aîlê û ji derdora. Me jî ca bi hevala rê hinek hereket kir. Hinek hereket kir. Heta îca fêrî zimanê kurdî bûm û wilo min wilo hinek qewet û cesaret çêbû ez karim derkevim bidim bistînim. Ev jî ji bo wê qîzê me jî tevlî bûn. Qîzê me sozê xwe dan, çûn Çiyayê Kurdistanê, di xebatê siyasî de meselen tekoşîn kirin. Beriyana meselen heval Rêzan got, qîzê me şehîd neketibûn. Çend xortê me li çiyê şehîd ketin. Heval Mistefa şehîd ket. Sebrî birê şehîd Mistefa xort bû şehîd ket. Birê min li çiyê şehîd ket, pismamê min li çiyê şehîd ket. Ema qîzê me tiştek wiha nehat, dervî şoreşa şoreşa Rojava îca Nebiyê û Sivê Gulo. Belê. Mesela ê a şehîd ket qîz li Efrînê keçika birê min bû. Nebiya û Sivê Gulo bû. Got Nûredîn li Heleb şehîd ket. Ew jî neviyê Ûsivê Gulo ye û pê re Meselen zarokên Selah şehîd ketin Îsa û Elî. Îsa li Amûdê şehîd ket bi destê îxanetê. Elî ew jî yanî me bûyera wî nas nekir dibe sîlaha wî dibe pê teqiyan. Yanî wê şoreşa Rojava bi qîz û xortê me hemî jî di hemla şerê serê kaniyê de. Hemî Tev zarokê me hemî tevlî hemlê bûn û berê xwe dan Serêkaniyê. Apê min ji wêna yanî ji hevalê jin gelek hez dikir. Belkî dîmenekî wî heye di çalakiya wî de, di meşê wî de. Elema YPJ pê re ye. Di destê wî de elema YPJ heye û hevalê jin jî gelek cara dihatin cem kalo bi war dihat nîqaşkirin. Digot ev jinê Got çekê digirin û parastina gel dikin ya parastina vê welatê dikin. Apê min gelek helbeta wan digirt û destek dida wan. Tim jî digot, digot ez hevalê jinê me. Di çalakiya de jî radihişt elema jin. Yanî apê min ji bo jinê me heme ketin kara de. Bûn mamoste, bûn kongrastar, bûn yanî em heme tevlîkar bûn. Ema apê me, malbata me wilo li pêş pêşberî me tengayî çênebû. Heger hinek tengayî çêbû li pêşiya min çêbû. Wê demê hemî însana qebûl nedikir. Mesela jin derkeve. Hezkirina apê min ji neviyê wî jin ji zarokê xwe hezkirin ema Ji keçikê wan bêtir hez kir. Mesela zarokê Rêzan ê Rêber dikirin himêzê xwe de. Dîmenê wan hene. Keçikê Egîd, zarokê Mezlûm. Wilo apê min, wilo girêdanekî wî êdî nema mesela tenê apê min e. Ez dibêjim û min ana jî got. Yanî kalik bû, bav bû, ap bû, hemû tiştê me bû. Ji min re jî, ji malbata xwe re jî û zarokê min re. Ji bo wê yanî Apê Ûsif gelekî karê wî û hezkirina wî, girêdanê wî belkî li ser min got ya merasîmê kurê wî çêbû heval Memo, heval Rojîn axaftinê wî çaxî got kirine îro pêk tên. Belkî heval Rêzan got rastî jî rastiya Ûsifê Guro em nikarin terîf bikin. Girêdanê wî, mebadiî wî, exlaqê wî yanî qewl û fi'l û hetanî roja çû şehadetê. Ez zana nikarim vê bêjim. Belê. Em diçin li dosya xwe temaşe dikin, vedigerin mijara xwe bi heval Rêzan re bêguman berdewam dikin. Bînerê me dosya me ya gotinê pêşî amade ye ka em lê temaşe bikin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesê mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin, mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. Bînerê me ji xwe ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe jî berdewam dikin. Hevalê Zan di beşê xwe yê herî dawî ji bernameya xwe de em wê balê dikişînin ser. Ya bo Yûsif di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de tu wekî heval Rêzan di xebatê xwe yê eskerî de te çawa xebatê wî nê eskerî di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de dît û pê re pê re jî piştî şehadeta ya bo Yûsif de. Mesela hûn wekî malbat fikrên wî, axaftinên wî, armancên wî û şîretên wî jî bêguman hûn çawa di nava rojava xwe dimeşînin? Kalkê min jî destpêka naskirina Tevgera Azadiyê re yanî wek welatparêz, wek kesayetek hij welatê xwe dike heldim digo digo yanî emrê me derbas bû em rajin çekê lê ji bo şoreşê Ti rê li pêşiya ciwanê xwe ji bo tevlîbûna şoreşa Tevgera Azadiyê ti cayî nebû kelem û her tem, her dim jin û ciwan te siwalek ji yadê neceh kir. Dema keçê me çûn çiyê di wextê ku axaftinê ser jina hebûn ez jî hevaltiya Husê Gul û bi jinan re bêjim. Dema keça wî tevlî çiyê bû, keça min jî tevlî çiyê bû. Me şahî çêkir. Yanî şahiyek çêkir heta ku keçik tevlî şorişê bû hîn di salê nota de. Fe bi piştgirtiya şorişê di milê tevlîbûna şorişê de yanî bi rastî jî bi xwe ve, bi zarokê xwe ve, bi zarokê xwe ve, bi zarokê birê xwe ve, bi her kesî re ji bo mezinkirina şorişê di milê leşgerî de şervana pir bike, di milê aborî de aboriya şoreşê xurt bike, di milê yanî di her de di her derê de bi rastî besmeyê wî hebûn. Yanî şîretê wî ji bo mezinkirina leşkerî hemî ciwanê xwe û ciwanê ku karî bikire alîkar tevlî şoreşa Tevgera Azadiyê bike û wilo pê re ji bo ku Dema şorişê edmilê madî bike, çawa emetewî û çawa biçin nîska û pambuwa biçînin bidin şorişê û hemî malê xwe hazir bû bidin şorişê bê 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 sînor. Dana danekî ji bo şorişê li bayî hebû bê sînor. Qender baweriya wî mezin, dana wî jî pir mezin bû. Belê. Di şoreşê de bi rastî çend sala ket zindanê de ji bo ku apoçî ji bo ku alîgirê ji tevgera azadiyê ye bi rastî her derket hê bêtir bi israr û hê bêtir bi bandor li ser civakê. Ti cayî ji xwe hevdîtinê wî Rêber Apo pir çêbûn, çûna hatina wî na pir çêbû ji bo Şamê bo Serokatî û li vir jî nava civakê de Mal mal derî bi derî geriyaye ji bo ku xel bibin alîgirê şoreşê û destek dayîna şoreşê bikin. Dema şoreşa Rojava hat yani êdî bi rastî jî ez wî hestî bêjim. Belê. Êdî heta ne digot em em alîkariya perçeyê mezin dikin, digot wilo apê Osman Sewdî gotiye, eger perçeyê mezin çê bibe em alîkariyê pê bikin, yê biçûk jî wê çê bibe. Ê dema şoreşa yanî buhara gela dest pê kir û taybet a Rojavayê Kurdistanê li çawa aliyê rêxistinî de, di aliyê çalakiya de, di aliyê rêxistinbûyînê de, di aliyê Yanî hemî hêz û ma ji bo ciwana, ji bo jina, ji bo malbatê, ji bo derdor her kes bibe destek û alîkar. Rixmê şerek taybet pir mezin destpêka şorişê de bû. Daliyê mezinbûna hêza çalakbûnê, çalakiyê destpêkê li cem me û piştî hilbijartinên Meclisa Gel a Rojavayê Kurdistanê bi xwe bi malbata xwe bi hemî bû alîkar bû ku yanî şerîetkê civakî bidênê Û daymen projeyê rêxistinbûyînê di vir çawa tê xwestin gav bi gav destek dida. Û di avakirina destpêka avakirina hêzên leşkerî ji ber ku şorişa Sûriyê bes ber bi çekdariyê çû û xeterî pêhna xeteriya ser gelê me hat. Bi rastî du cara serdana Şehîdê mezin xebatdêrek ji bo me çêbû, ji çaxê nû avakirina hêzên leşkerî diketin pîlanameyê de ji bo parastina civakê yanî di mala xwe de ew hêzê eskerî bi hemî ferdê aîlê, bi giştî ferdê aîlê. Dema ez dibêjim yanî tenê çar xitiyarê me yên mezin mabûn. Çi kesê ku raj sîlah kerî raşa sîlah hemî ferdê eynê tevlî hêzê esker kirin û bi devê wî bi devê wî çima ez vê dibêjim carekê wilo serpêhatî ku ez ecele bêjim dema ku digot Tirk şiyaha derbasî Bakur Rojhilat Sûriyê bin taybet Rojava wê dagir bikin îca digot wilo wê xitiyara denê halîkî ma Apê Yusuf em ê dû dû te ji vir derxin hew nîqaşê hêzê eskerî Digole, digoxiyayê hûn min pir biçûk dibînin. Digole ez ê nigê xwe kê Omer Muxtar girê dim ser Omer Muxtarê Şoreşa Lîbya. Digo ez ê nigê xwe girê dim û ez hêlêliyê bernadim û ez ê di vir de şehîd bikevim û ez çawa yanî em xwedî hêsekî wilo bû bi rastî xwedî bawerîkî wilo bû. Wî digo ez ê biçim Efrînê şer bikim bi wî emrê xwe yî temenê mezin. Digo bela Qesedê rê bidim ez ê biçim Efrînê şer bikim. Yanî ew Bi wê baweriyê, bi wê coşê, coşekî ku ne dihat cemdandin, ne sekitê hebû, coşekî pir mezin û bi manetkê pir mezin ji ber wê îca eyn wilo di nava civakê de. Alîkariya feqîrekî, destekdayîna jinekê ku tehde lê hatiye, zulm lê hatiye, di nava civakê pêkhate. Piştgirtiya wî ji pêkhateya re û hawîdorê xwe fire kir di şehadeta wî de ew berhemê wî ispat bû ku hemî pêkhate hatin wextê ku şehîd hatin. Merasîmîna ê me wek malbat ez ê gotina dawî bêjim wek neviyê wî. Ê ji bo civakê çi bû, ji bo şoreşê çi bû, ji bo daliyê gel wek welatparêzî çi bû, em ê wê berdewam bikin. Heyanî em di jiyanê de hene wê neviyê me jî berdewam bikin. Şîretê Wusfê Gul û welatparêziya wî na wê her bimîne û em ê bi rastî jî layiqî tedhiyat û keda wî a sala bin yanî. Belê. Ji ber ku rastî em jî nêzîkî bi bidawîkirina bernameya xwe tên spas dikin ku te di axaftina xwe de vî ev tişt me ranî ser ziman. Ya dê tu jî bixwaze dawiyê de tiştekî bêje kerem bike. Ji bo bîranîna Apê Wusif min got yanî em çiqa bêjin em ê kêm bêjin. Em bûyerek li berî şehadeta wî na bûyerek çêbû li Girsor. Hevalê gelî û yek ji xortekî Girsor şehîd ketin eynî bûyerê. Em jî çalakiyê ber deriyê Mulmutehîdê ne. Ji bo serokatî em ê car wir em ku grûba kom bûn û em em ê herin wî şehîdî elam bikin. Rabû wela me banê kirê me got tu jî mere. Em jî çûn em bi rê dimijîm got wela ez ji ca hozan dibêjim. Ez im qîza wî yê ca şehîd Nûredîn e bûka wî yê û ca şehîd Hozan e. Ew li pêşîn e û em jî bi dûwa de ne. Min ca hozan tu ji me re Nanekî bikir. Ez çûm tehlîl çêkirine û ez ji wir hatime. Got Necûh ev çi ye? Greva birçîbûnê û ka ber xwe dana te û ka. Min got Usivê gulo ana min got tu ber xwe danî heye belkes grevê heye. Ji bo ez zanibim. Got na wele. Min got tê bîra te min got demê serokatî hat girtin ez di dewra di greva birçîbûnê dimam û em bi xwe jî Ez û heval Fatma jî em li ser grûbê disekinîn. Te hat te ji bîr kir û sivê gulo te hat xwe avêt hevalê xort te got ji bo xwe devê necah bikeve hema bela îşe tenê jê derkeve. Min dî got erê wele. Wilo îtiraf kir lê û em çûn. Em çûn got anha ev seyare biqulipe û tişt bi we neyê ez Bimirim, hûn em şehîd elan bikin ya na? Berê ji hevalkî gotibû, gotibû Necah Gulo û Sê Gulo li cem ez şehîdê sax. Min wela apê Wusif, camêra gotiye şehîdê sax in, wela got siyaset bê guhertin nizanim. Got ê me ez li ser wê doşekê namrim. Çi carî korona ket, ne got bi şewbê ket, ne got nexweş ket, dişand dû neviyê xwe, digot min bib textor. Digot ez li ser vê doşekê ez namrim. Hûn bi şehîd elan dikin, elan dikim, elan nekin ji kêfa we ye. Şehadeta min divê dîrok binivîsîne. Şahidê min hene. Van hemî lê guhdar dikin. Divê şehadeta min Dîrok binivîsîne. Min got wê dîrok binivîsîne bi tîpê zêrîn. Yanî şexsîkî wilo bû. Destek û qewet. Hêz. Bal me dikir. Weta ev 12 adarê me got herin Ehmed Şehîd girtibû. Got kes dernekev la û got xumame mije. Got wê yanî wilo bîra tişta dibir. Di wextê wê de û di zeman û mekanê wê de ji bo vêna Apo Yusuf şexsîkî wilo bû. Di nava şoreşê de di berî şoreşê de her xwediyê wî Lêgerîna azadiyê bû. Her xwediyê welatekî azad ku çawa tê jiyan bikin. Her demê nîzama behs çû ez çûm ber timsalî sekinî min got vê nîzamê heta ana neviyê te mektûm il qeyd in. Xetê sor bi navê zarokê min in. Min got heta êvarê tu xistin wa tê û bavê şehîda xistin wa tuwalêta di. Dixwestin îrada we bişkînin, dixwestin we teslîm bikin lê we ber xwe da. We ber xwe da berxwedaniya we jî îro min got heyf û tola we îro hat hilanîn. Ji bo wêna em jî soz didin em soz didin bi Rêber Apo û bi şehîdê Kurdistanê. Û bi Mezlûm û bi Mihemed û bi apê Ûsiv. Ewî em ê şopa wan, şopdarê şopa wan bin û em ê tekoşîna xwe nedin sekinandin hetanî azadiya Rêber Apo a dijî hetanî welatekî rizgar û demokrat û heyf û tola veqa şehîdê got bi wê bûyerê bişi'çûn. Ku xelkê ji bo sed dolarê em dan şewitandin li ber deriyê xwe pêş çavê zarok û neviyê xwe hatin şewitandin wê ji bîr nebe. Em soza xwe pêr nû dikin, em ê ber xwe bidin û berxwedan jiyan e. Dîsa dibêjim şehîd namirin, şehîd namirin û bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo û bê Rêber Apo jiyan nabe. Gelekî spas dikin. Ya bo te jî bixwaze herî dawî axaftina xwe yê dawî de tiştekî bêje kerem bik. Axaftina herî dawî ji xwe berî her tiştî em dê bîranîna apê we Ewsûf di çarsaliya wî bi rastî apê we Ewsûf şoreşek bû. Belê. Tevî şoreşê wî tiştin didan xuliqandin. Apê we Ewsûf heya qirara tarî derket yan malbat tevî hepsa keve yan koçberî. Ya teslîmkarî. Sê rê li pêşa we ne. Ya hûn ê teslîm bibin, ya hûn ê koçber bibin, ya hûn ê tevs hepsa kevin. Belê. Berî her tiştî ji devî wî ji qirara wî dîsa me got em ne teslîm dibin û em ne koçber dibin û heps û sed carî heps. Belê. Me qîma xwe wek mesela dibêje em carek du em dolatê xwe koçber nabin. Me ku der em dolatê xwe de em koçber nabin. Em erda xwe ne sibe hûnê herin me bimînin. Me teva qîma xwe hepsê anî û bi rastî jî ew mafiye ê hebûn jî ê wek rêzan jî û heya giha ê wek me jî deriyê hepsa ji bo îxtiyara û ji bo xorta û ji bo jinan vebû. Heta jin jî behra xwe ji hepsê girtin. Em dibêjin em ti carî poşman nabin. Hemû karê me karekî qender ku me fêm kirî karekî bi rûmet e. Madam her miletek çûye azadiya xwe û bi fikr û felsefa Rêber Ocalan îro em tev li ser kar in. Em dawa azadiya gelê xwe û dawa azadiya Rêberê xwe em dikin di her çar perçeyê Kurdistanê de. Di her çar perçeyê ku siyaseta û sivê gro siyaseta şoreşa PKK karê wên di her çar perça de ye. Û her çar perçe jî ji karê wên tên dagirtin siyasetekî demokratî Di tevê dinya de ixwetê şuûb biratiya gela em ji bona me hîn dûdirêj in. Em ê vê siyasetê berdewam bikin di navbêna berî her tiştî ji mala xwe, ji cîranê xwe, ji gundê xwe, ji eşîrê xwe, heya eşîrê ereba, heya gund û bajarê xwe yê hîwarekî tevî mizir em ê vekin ku siyaseta Rêber Ocalan di pêş de û di nêzîk de bê tebiqandin qendek ku em bikarin bidin tebiqandin û bidin qebûlkirin di her çar perçeyê Kurdistanê û Erebistanê tevî de. Hûn ji me re sax bin, spasiya we dikin. Her û her hûn li ser kar bin û em soz didin carek din jî di hizûra we de em qender me fêm kiriye Ev kar madam ji bo azadiya gelê Kurd e, bê îstisna di her çar perça de çi bê xwestin em ê carek di xwe bişidînin ji bona azadiya miletê xwe bê ser kar bin. Belê. Xwe ji me sax bin. Gelek spas dikin ji bona hatina we. Saeta we xweş be. Dubare spasiya we dikin. Gelek spas. Bînerê me ji xwe li vê dera em bi xwe jî digihêjin dawiya bernameya xwe. Dubare dawiya axaftina xwe de dibêjin bira serê malbatê sax be, serê gelê Kurd sax be. Em di dawiyê de bêguman xatirê xwe dixwazin, bernameya xwe jî bi dosya çand em bi dawî dikin, ji bo we dibêjim bi xatirê we. Kurban ji bo xatirê destê xwe.